Genel Başkan Yardımcısıyê me ji Diyarbakir hatî, ji bo nexweş hatî, derbasbûyî wê tirasî. Xwedê alemê heqî wî nehêlê, kişa îslah bike. Xwedê berê kişa par qenciyê veke. Em ji vêya dixwazin înşallah û Xwedê alemê şifa xêrê bide ji xwe înşallah. Divê karê me ne partî dawasî yê. Karê me dawa partisî yê. Ji vê hêlê aya nav û dengê dinyayê wek aday û partiyê din ne bi wî çavî em vî karî dikin. Yeqîn bikin ku wî navî gazî dikin, em zanin pir ji samîmiyet û îxlasa xwe gazî dikin. Yeqîn bikin ku çaxar ji bo xwe dibên başxan, ez dibêm xwezî erd bixerişe ez tê kevim. Çima? Çimkî sifatê me yî berêyî ku adayên namzed in di vê partiyê de, ew sifatê ku Îslamê ji wan veqetandibû bi tu maqamê dinyayê nabe. Heta îro û înşallah heta ku em hebin, em bi çavê dozekê, em bi çavê dawakê li vê partiyê dinarin. Êrîşa ku zalima li ser we de kiribû, Xwedayê alemê ew eziyet û meşeqetê we kişandibû û siqintiyê ku hûn ketibû nav, Xwedayê alemê wan jî ji bo xwe qebûl bikin. Û malûmê we ye heya niha ne ev êrîşê han ne êrîşek ewil e û di qenaeta min de ew ê ne êrîşekî axir be. Di tarîxa Îslamê de heta roja îro êrîşê wiha hatine serê me û elhemdulillah hûn ne xerîbê va derd û kula me. Dixwaze em dixwaze di serê ewilî de di navbeyna Muslimanan de sulh û aşîtî hebe, biratî hebe. A dî de em dixwazin di nava temamê însana de bira biratî û hevaltî û cîrantîkî xweş û qenc bira hebe. Û a dî jî em dixwazin xisûsen di welatê me de yanî kes şiyekî kesêkî neqehere, kes ku ne bi sebebê ku yekî dî qebûl neke û ne bi sebebê ku tehna xwe bi yekî dî de û eziyet û meşaqetê di serê yekî dî de bîne. Ev temeniya me ye welatî û ji bo ku ev derd û kulê zêde di nava vî welatî de cereyan kirinin, em dixwazin vana bi demekî zû de xelas bibin û xelkê me di nava huzûrê ke wek xelkê dinyayê dî, em dixwazin ev huzûr bi nesîbê xelkê me bijî. Birîndar xisûsen ji Rebbê Alemê em şîfayê dixwazin û ji bo we kişa jî em dixwazin. Yanî hûn jî ji niha pê ve di vî îşê hanê de heya hûn kanibin ê çêkirinê. Hûn bibînin xirakirin pir rehet e. Hûn bînakê ava dikin, bi hezara îşçî lê diherin, bi trilyona mesref lê diherin. Avakirina bînakê pir zehmet e, lê belê xerakirina wê pirî xefîf e. Çêbike. Em ê. Ji bo sulhê û ji bo sulha di navbeyna misilmana de û ji bo a di navbeyna însana de û a di navbeyna welatê me de heya em karibin em ê cihd û xeyreta xwe bidomîn. Lê belê dîfa heqê me ye. Wextê di ser mere de hinek bajo ser mere xêr neheq hicûmî mere bike, berxwedan heqê me ye. Veya di temamê hiqûqê dinyayê de îro carî Dîfa tişkî muqeddes e, heqê te yê tu xwe mudafa bikî. Lê belê hinek di ser me de jî werin, vê nehan em qebûl nakin. Yanî heya em kanin em ê bi rehetî ber wan bin. Lê belê wextê di ser me de hatin û tu riyê dî ji me re nehiştin, La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah em çi bikin? Yanî heya em karibin em ser kesî de narin, em ê dîfaa xwe bikin, lê belê em vênayê ji we dixwazin, em dixwazin hûn jî heya karibin, yanî hûn jî ehlê çêkirinê bin, ehlê başiyê û qenciyê bin ku elhemdulillah. Di halê we de, di ehwalê we de em vêna han dibînin. Ji vêna hanê de jî înşallah em cuda nabin.